Çêdibe. Eşya, nesneler, genel kapsıyor. %99 tarafa da 59. Mesela Tirkî de jê re dibêjin kalem, em ji Kurdî de jê re dibêjin yan Erebî jî wisa dibêje qelem. Qe ji bo dengê qeylê ji bo em qelemê bêjin tişta ku em pê dinivisin wê demê em dibêjin pênûs. Tamam. Mijara me jî yên xwerû. Belê. Nivîsa min ne baş e, bêjin mamosta. Li wê derê çeneke bila ji bo hemû hevala hebe. Dixwazim ji wir dest pê bikim. Evê jî pêk na. Ez mesela gulekî Baş. Baş e. Çav mêvan baş. Mamosta daxwaza heye. Em fikirîn ji bo civak û ji bo gelê Mûşê em dikarin kîjan xebatan li dar bixin. A rastî gava yekemîn de ji ber ku qada min rasterast ew e projeyên li ser ziman û çandê hat bîra min û em hatin bi kesên şaredarî de bi vî karê re mijûl in. Em bi hev re axivîn û me biryara vekirina kursa Kurdî da û ev bû hefteya duyemîn me dest pê kir. A rastî di merheleya asta yekemîn de ji bo xebatkarên şaredariyê me polekî vekir û bi rastî jî gelek heval beşdar bûn. Me ji 18 berfanbarê hetanê 26 berfanbarê ji bo gel hemû gel me serlêdan vekirin. Eleqe û daxwaz gelek e. Em ê polên nû jî vekin li gor asta xwendevanên ku beşdar dibin û dixwazin beşdar bibin. Bi rastî wekî destpêkekî me tenê gavekî avit. Hêdî hêdî ast bi ast, pêl bi pêl înşallah em ê xurt bikin û polên xwe firehtir bikin. Yanê di bin banê şaredariyê de yekemîn car e li Mûşê xebatê kurdî hate lidarxistin. Ev cara yekemîn e di dîroka şaredariya Mûşê de. Bi vî awayî me dest pê kir. Beriya viya kursên taybet filan tiştên bi wî rengî mixabin derfet nîn bû. Tenê li zanîngehê beşa ziman û edebiyata kurdî hebû. Lê ew jî tenê ji bo xwendewan e. Ji bo gel yekemîn car wekî saziyekî derveyî akademiyê şaredarî vî xebatê vî projeyê da destpêkirin û bi vê awayî. Ya ku serlêdan qediya em ê piştê sersalê îhtimalek mezin hefteya yekemîn a sala nû em ê ji bo hemû kesan pola xwe veke. Gava yekemîn de em ê tenê polekî veke. Û ez jî ji dil vî karî dikim bi rastî. Yanê hevalan pêşniyar kirin ku em dikarin bi şerdarî re çi bikin. Anha ji ber konjektur wê ji me re anî. Ez bi dil rojê heftê rojekî xwe didim vir. Lê piştre ku bernameyekî plansaziyekî me ava kir, em ê pêl bi pêl rojên xwe, saetên xwe, hefteyên xwe û polên xwe zêdetir bikin. Lê hefteya yekemîn a sala nû pola ku ji hemû gel beşdarî çêbûye em didi destpêkirin. Anha qasê ez dizanim ji ber ku em pol bi pol diçin, a rastî niha polekî me dîsa 26 kes amade ye ji bo pola nû. Ji ber ez mamosteyek tenê me û rojekî me tenê heye, mixabin plansaziyekî xurt û berfirehtir tune ye. Ji ber wî her serlêdanên ku hatin me nikaribû qebûl bikira. Înşallah pêşerojê de, ne pêşerojekî dûr, demekî gelek nêzîk de hevalên nû li me zêde bin, bi wî awayî em jî bikaribin polên nû vekin û ji daxwaza gel re bibe bersivek. Angewaziya min ji bo gelê Mûşê, her derê Mûşê yan jî kesên ku ne ji Mûşê û li vê derê dijî ev e, Kurdî bi rastî zimanê me ye û nasnama me ye. Em bi wî hebûna xwe ji qewmên din û gelên din cudatir dike, wekî nirxa me ya resen ya orjînal em dibînin. Ji ber wê ez dixwazim hemû kesên ku dizanin, nizanin, hinekî dizanin, bêjin anlıyorum, konuşamıyorum, derdên bi wî awayî êkî hebe jî em dixwazin beşdarê me be, em bi hev re rêhevaltî bikin û bi awayekî em bigihêjin armanc û daxwazên xwe. Em li vir in, pola me ji her kesî re vekiriye. Kesê ku bixwaze mêvanê me ser sera ser çave em dixwazin mazûvaniyê ji wan re bikin.